Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xweşhalên çareka diyamo yên geştine fêk û do ji wir pêşkêşkirina bernameyê hewa Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku Êvara Badînan li rojanên tê pêşkêşkirin em radîn mêvandariya kesanek yan çend kesan e. Wek li vêrê giftugoyek bête kirin. Çi ew giftugoya ya girêdayî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo bi der xizmetkirina hewayên zor berêz ev rû kem rabûyne mêvandariya endazyarê zor hêja endazyar Kemal Mihemed Salih rêveberê giştiyê Karebê li parêzgeha Dihokê. Babetê me yê ev rûke ane ya xwedê dê girêdayî bîtin bi rewşa Karebê ve li parêzgeha Dihokê dibîtin hemiyê wekî hewe bînerên berêz dilgiran bin em bêjîn hebûna karebê, nebûna karebê, kareb çawa tê, çawa çîtin, geleka kêm e û kêşe û girift li ser in. Em dê behsê hindê kêm boçî ev sale û zivistan ev e ha ha berev dîmayekê jî ve çû. Rewşa karebê ya hosa ye. Boçî kareb çênebû. Kengî dê em bêjîne xelkekê kareb dê wekî ne wekî dê wekî berî zivistanê jî zivrî teve. Yanî berîn û kemet gotî kengî dê 24 demjimêrî zivrît. Mamosta bes vê gavê em dê bêjin kengî dê wekî berê zivrî te ve ez dibêjim 20 û tiştek demjimêrî bûn. Em dê behsê wê çendê jî keyin 24 demjimêra da xelkê parêzgeha Dihokê çend karebê wergirî çawa hatiye dabeşkirin. Hemahengiya vê rêveberiyê di gel em bêjîn muwelîda ku em bêjîn kertê taybet e çawa ye û çawa ev e di gelê em bêjîn wisa Pêk hatîne ka dê çawa kare bo xelkekê hête dan. Bîtin hejmareka dî ya pisyarên dî jî yên wekî vana li mamostayê berêz bêne kirin, hînên hêja jî çên reya wan jimare wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyên me bikin sebaret babetî, her pirsyara hewe bîtin dê gehîte mamostayî. Mamosta destpêkê tu gele bi xêr hatî ser seraser çava evro bo êvara badîna. Spas, spas. Zor zor spas. Boçî mamosta hemî bîner dê bêjne cenabê te û ez navê wana hemiya dê bêjim. Yanî ev sale bi vî şêweyî bi rê ve çû. Ha ha bere berkê dîmahîka zivistana sext û dijwar e îşala em ê berev biharê ve çîn bi xêr û xweşî. Yanî bo bi vî şêweyî derbas bû ev şêwê bêjîm kêmka erebiyê. Belê. Bi rastî wek demjimêrê karebê ev sale gelek hatibûne xwarê heke em miqarine bikin gel salê çûyî. Ev e jî bo çend egera zivirî. Tindê ji wan Wekî bijin hikûmetê ve digirêdayne, hindek bi wezî ve digirêdayne, hindek jî me wek hewlatiya ve jî digirêdayne. Yani ev xalê ku ev yê hikûmetê ve digirêday, yani me li parêzgeha Duhok ku mihetê kaşê 1000 megawatê dikare bêne, heyva êk me 115 megawatê dikare bêjê wergirtîn. Yani em şên bêjin 10 sedê. Va çend rojê heyva dû teqrîben 114 yanî muedel em 100 mega heta 110 mega yê jê wergirin. Taban heke sotemenî hat ba dabîn kirin bo va bo evî mehetayê û an ev mehetê tiyê 29 an evê li Akirê taban ev tiştê ez bêjim evê li Hevlêr û Silêmaniyê jî hey bes em ê behsê parêzgeha xwe bikin çunkî ev e sinûrê sinûrê parêzgeha me ye. Yanî heke sotemenî hat ba dabînkirin şûna sed megawata ze hezar megawata ev roj jî em şên hezar megawatê dikare bê bide. Yanî ev e xaleke ku zivirît bo hikmetê. Ya dîtirê jî nedana gaza spî ku ev e zivistan jî xilas û çile jî xilas keş me bermîla gazê jî me nedîtiye. Teben heke hinde gaza spî hat ba dan bo xelkî Xelkek da bîte barsivikiyek bo kareba giştî. Bît hind hizrawel se karebê neba. Belê yanî çêbî da sopêt xwe amîrêt xwe yanî hindek êne karîna ser gazê. Teben eve jî sebebekî dîtirê. Yê dîtirê jî wez'ê xelkî bi xwe am wek zorbeya xelkê me mûçexwar in. Ew jî heke tu bê miqarinê li gel dexlê wî bikeyî çêbî te nîv ratibî an kêmtir yê denê. Ev e jî sebebekî dî ye ku xelkî pê çênebûye biçît gaza spî bikerît yan tiştekî dî ku bedîlê ev ê karebê bît. Ev e ev xale bi rastî ev e em em şên bêjin ev e ew niyê hikûmetê vedigirde. Hindek egerê diyê teyp wez'ekî ve ku çi guneha hikûmetê da jî têne çi guneha hewlatî jî tê dayîne. Hatina zivistanê yanî ez bêjim her çend e fetra zivistanê ya kurt bûye bes Ev e yekem sal e ku heta naqis heft û li gele ciha li Kanî Masê û ez bêjim heta bin naqis 10 da jî ye çûyî. Yanî sarmaya kaş vî şiklî bêt heta tu ev eva de pilêt yê germê ku hind hatîne xwarê tu bigehîniye 25 35 gelek yanî ha berî bême vî bernameya zê bawer bike ji mizgeftekê hatîm çendîn siplêt tê da bûyne. Yê çartanî hemî li ser 32yê bûne. Yanî heta mirovî îz'aca xwe dikir. Were tu dereca heraretê ji dehê tu bike 32 an ji sifirê tu bike taban ev e dikare beka zêdeyê te me zextûne. Yanî kartêkirina werzê zivistanê kartêkirineka serekî bû. Ya dîtirê jî ev deverê taze rizgar bûn. Yanî bi rastî çêbî gelek evê ganzê dikin. Yanî ma guneha me çi ye em yanî vê qurbaniyê den? Wellahî guneha me tenê însaniyeta me ye. Heke çi gunehê dîtirê nîne. Bes ev xelk e, xelkê me ye, bi azmanê me ye, yê qesta me kiriye. Yanî heta heke em çi şiklî dîtirê bêjin. Yê Şingar hatî qesta me kirî, yê Sinûnê hatî, yê ji Rebî'e hatî, yê ji Zumar hatî, yê ji Wankê hatî, yê ji Eskî Mosil hatî, ji Tilisqofê hatî, Neweranê hatî, Xaziriyê hatî. Yanî ev devere heke tu sinûrê wan berawird key gel mesaheta parêzgeha Dûk, bawer ke şên bijme te 35 sedê jî pitir yê zêde bûy. Yanî eve jî bargiraniyeka diye û wekî dîtirê jî ma guneha hikmetê nebûye ku ev DAIŞ'e hatî an ya guneha xelkekî jî nebûye ku ev hatî. Ya dî ev kempê vê gavê ku 27 kemp parêzgeha Dûrk yekemîn parêzgehe barke li seranserî herêmê jî û Iraqê jî ku xelkekî wekî bêjin qesta vê kirî û em em şanazî jî vê dikin boçî çunkî mena wê Ev xelke li vêrê pitirî mirtah bû ji xêr cihê dîtirê jî. Bes bi rastî ya bûye bargiraniyeka mezin ya xelkê me yê qurbaniya va kempa det bes yanî em evê lê nakene minet birayê me ne xelkê me em dê xizmeta wan ken yanî hesab ke bes evê li va 27 kempa 66093 aîle yê tê de. Me'el ilim Ev awarit me hemî ne ew in yê di kempa de, 42 sedê li kempa de. Ev ê dîtirê yê li nav bajêrî, yê li motêla, yê li heykela de. Yanî bargiraniyeka mezin. 115 megawatê dikare bê bez bo va kempa jî yê diçin. 105 megawatê dikare bê bo ev deverê di me berî nike gotî. Yanî heke vê gavê em 200 û 220 megayê dîtirê li parêzgeha Duhok zêde kin, Bawer ke şên bijme te heşt saetê dîtirê em dê şên kare bê em. Mamosta cenabê te behsê hindê kir gelek xalê tey bes ez dê ewilî hême ser evê xalê eva ku aware em bêjîn ewê ku ne di kempa de yanî 42 sedê di kempa de 58 sedê ew in yê di kavla de an em bêjîn bîtin vê gavê çi di kavla jî de nema bin yanî di xaniya de kirêne otêl û motêl û heta dîmayê evê di va xaniya de û di otêl û motêl û yan cihî de muhîm ne razîbûye biçîte kempê. Be. Çawa heqê kare bê jê tête wergirtin? Taban nerazîbûye ev xelkê ew in yê ku wez'ê wan î baş. Belê. Yanî çêbî gelek ji wan mamosta ne, gelek ji wan muhendis in, muhamî ne, doxtor in. Yanî wez'ê wan î harîkar e ku kiriya xwe ya ya karebê bidet, ya avê bidet, kiriya xanî bidet. Yanî bes ev ê xelkekê destkurt bi rastî pitir bara pitir. Heqê karebê ya wa çawa jê tête wergirtin? Heqê karebê Taban ev ê heykela nexêr em em ji wan nawergirin. Bes heke di xaniyekî de bî nexêr jê tête wergirtin. Wekî her xelkekî dîtirê ku li 2016 63 salê xelkê me parê xwe yê day. Taban ji vî xelkî jî hatiye wergirtin. Ev ê çûye va bîna. Zor can e. Osta bara karebê em bijîn ya parêzgeha Duhokê çend e û li ser 24 demjimêra de hewa çawa dabeş kiriye? Belê. Taban me çar werzê di salê de heye. Hisa her parêzgehekî ya diyar kiriye. Bes ev selahiyete cenabê wezîriyê dayne me ku em her çar midûr amê Germiyan û Silêmaniyê û Hevlêr û Duhok em rêjê xwe ji werzekî bo werzekî yanî bo nimûne me werzê zivistanê 26.3 ye. Bes li werzê biharê dê bîte 24 û nîv. Havîn û payîza dê bîte 24 sedê. Ev e ev rêje ya parêzgeha me ye ya hatiye din. Kanê me çend tewlîd heye li ser her çar bajêra her çar wekî bijin Germiyan û Silêmanî û Hevlêr vî werzî da 26.3 ye. Yani heke em bêjin 1000 mega me hebin 263 dê me. Hek wextê me 2000 mega hebin dê bine 530 tiştek. Nuke me muedel ev kareba tête belavekirin navbera 2000 û. 300 heta 400 megawata ev e tête belave kirin. Rêja me ev e yanî muedel teqrîben 500 û nabeyna 520 heta 560 megawatê dikare bê em ê den û heyva êk û du muedel dorê 9 saeta me kareba de. Belê. Zor can e. Mamosta cenabê te bijîte neh saeta yanî bîtin xelkek jî agehdar bîtin neh saeta ev kar ev hebî yanî sê saeta dê hêtin şeş saeta dê çîtin. Ez ê bû cenabê te êk nimûneyî nim yanî zor cara bîtim serê min û gelek bînera jî hat bît û gelek xelkî jî hat bîtin. Sê saeta çû nimûne saet êk hat dê êk mînît û du jî mînît heta sêyê. Saet sêyê dê çît çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh vê dikare bêt. Dê nehê kare bihêt pênc deqîqa. Dê xwe nîşa te de pênc deqîqa hat. Gelek biradera jî dîtiye û me jî dîtiye. Piştî hingî dê çît şeş saetê dî kare binahêt. 12 saeta mala hêlaye bi hêviya sê saetê dikare bê ve û ew roja befrî. Ew roja sir û seqem û gelek taxên parêzgeha Dihukê ev bi serî hatiye. Yanî tu dê têlefonê bû meselen em bêjîn wê wê mihetê biraderek te ye heyl wê dê têlefonê bikê dê biştê bû te ya hatî kareb. Axir ya hatî bes pênc deqîqaya hatî. Kî dê berpirs bîtin wêrê? Taban Berez yani yekê em bêjin her rû wisa bûye. Ne ne her rû wisa nebûye. Her rû yani bû nimûne yani 15 heyvê saet 6 û 13 deqe kareb ji Duhok Hevlêr Silêmaniyê hemî hate birîn. Yanî herêmê hemiyê heta êk û rub'ekê şnûka safî bû. Yanî heke tu bê eve şeş saet hema vel serik çûn kesê çû nebû. Vêca halet eve yê teyn eve êk ya duyê jî eve wek am. Ya duyê jî yanî me 402 xetê li nav muhafiza Duhok heyîn. Yanî tu axivna te sed sedê el gel te me çêbîtiyê defa kirî fîderê hatî pênc deqeyeka gel çunkî her xetek ji pênc megawatê dikare bi zêdetir sarf nake. Wextê bo dê pênc û rub'ek pênc û nîv êkser otomatîkî ne êk dest ewtiyet. El mihetê tê te birîn Vêca gele cara meselen dê çî te heta piştî nîv şev xelkek meselen hinde amîrê xwe tamirîn bes ev halete gelek û gelek kêm in û ez bijim cenabê te bi xwe jî gotî ne hemî gava. Ne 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 ez nabêjim hemî gava bes eve çê bûye û wekî gotî xelkekê zarîba wê de yanî taybet rojê ser û sarma de. Ne ez sed sed li gel te me çunkî Ev halete di rûy dan li dev te jî û li dev min jî û em bêjin nîne nexêr. Û ya hebûye jî seranserî herêmê ya holê hatiye. Zor can e. Ev rûnkirinek bû. Me peywendî hene em dê wergirîn mamoste. Kak Behzad êvar baş. Kak Behzad kerem ke bira. Destpêkê sipasiyetim bi bernameyê. Zor spas kak Behzad. Kerem. Pirsiyek mamoste heyî. Fermo. Em dizêrê berê. Yekê fermo gotî ku elesas hikûmet gotî dobî nakatin bû muwelîda an jî pijonêrayê kera. Ez gel wî me baş e heke hikûmet bû me dobîn ketin bû wan muwelîda. Baş e ku hikûmet bişî wezî dobîn ketin bû muweliyêt ehlî. Eger ne eger ne bila muwelîdê hikûmetê gotî bikirin. Belê. Kak Behzad, te delîlek heye Ku bo muwelîdên kesokî yên ehlî hikûmet gazê dide tê? Ev ev sirê yekê. Belê, te delîlek heye kak Behzad ku muwelîdên kesokî yên ehlî hikûmet dide tê? Min çi belge nîne. Ê mamosta dê bêjte te gazê nade tê çimku me delîl nîne. Bes deqekê mamosta. Min belge nîne bes çunkî ev muwelîdên kesokî ku çine parêzgehê an jî Ew îctîmaek wan yê kombûnê wan Encûmenê qezayê. Qaymeqamiyê. Tiştekî heye. Heke nebît jî divê jî nadanê. Bila hikûmet gazê bikirîtin bi wan muwelîdên hikûmî da ku tewlîda bi heye pitê lê kirin. Ev ê. Ya divê baş e heta kengî dê Kurdistan ser kehreba germakî bidin an ku ya gazê. Boçî ew jî şitî dewletê dî ya heta bêne karînin û ya bay ya pankêt bay. Ev e xala duwê. Çimku ev dîk pêzaniyek me heniya yê din bixwe her pankek a bay çêdin kehrê dike 25,000 mala ser da ter. Belê belê. Baş e boçî em faydê şitî bayê nabînin heta vê nabînin. Xala dî ya sêyê rast e bihar û payîz û kehreb baş dîtin. Zivistan û havîna kêm bîtin. Baş e boçî em jî. Pîverekî nozanî bêjîn her malê dê sih empera deynê. Ev ê bo dayra dezgehên hikûmî hemiya wextê bû şef an piştî dewamê kehrebê jî qet'e kin bes du empera bidenê bo helesî. Zor car e. Memnûnê te me zor zor spas. Me peywendî heye hevalan? Belê. Cenabê te agehdarî ser hebû lê tenê min dibêtin ez tiştekî bijim. Yanî zor caran me gazinde li nebûna sotemeniyê kiriye lê vê gavê me êk tiştê dî heyî. Wezîrê karebê, wezîrê em bijîn sotemeniyê ku yê samanê suriştî ye her dûk êk e. Yanî em bijîne kê gazê bi devêrê û bijîne kê gazê ne devêrê. Berî nûke dibîtin me ê ku du em bijîn tawanbar kirbît yan gazinde lê kirbît lê vê gavê her êk e em Gazinda xwe beyne kî? Kak Bilbil, yanî wextê em bêjin nebûna gazê. Destê Wezareta Sotemeniyê jî danîne. Belê. Nexêr, ne ne, yê dest da. Wezîrê hindê, yanî wezîrê samanê siruştî ye. Em bêjin dest danîne, manê navê wî hema wezareta wî. Bes ez bêjim min du xal gotin ê ku ya hikmetê ve yekî bazî ve ya dî jî wek em hewlatî. Ne mena wê hikmeta me an Wezareta Samanê Suriştî ne şêt gazê bîn. Şêt bes dê tiştek ser hesaba tiştekî bîn. Yanî bo ronkirin ser vê vê ew ê. Şêt gazê bînît. Me li kaşê heşt wehdeyê tey. Herî ji wan 863 hezara sarf ket. Yanî 6 milyon û nîv bo 24 saeta. 6 milyon û nîv lître bo 24 saeta. Ev ê heke em bêjim nîv dolarî em nabêjin zêdetir jî. Nîv dolarî, mena wê sê melyon û rub'ek dolar bo 24 saeta. Fî sîh roj bike, 100 melyon dolar bo bes bo gaza evê. Em wa 100 melyon dolara neşînib tiştekî dî bi xwe em bêjîn pê berhem bînîn ku karebê bide te me nimûne bi xazê bîtin, bi avê bîtin, bi hewayê bîtin. Kak wextê Taben 100 melyon heke 100 melyon em dene bi gaz û sijit û eve dê tesîrê ev moçê ku rub'a moçe û nîv moçe û ka zêdetir Ew jî namînît. Ew jî namînît. Vêca tu yanî hikmet vêt wekî bêjin balansekê ragirît. Heke ne ew e ku neşêt bilekis welayî dê kef keyfa hinde tacira bît û dê înin û dê hebît û bes wê gavê bawer bike Şîna ku em bêjin sîh roj an 40 roj em nîv ratibî an kêmtir zêdetir bidin, ew wê gavê eve jî namînî. Eve ya dîtirê biraderî behs kir ku gazê dene muwelidiyet ehlî ez ez biray kay Behzad dilniya dikim. Ne vê gavê. Va her du heyva û sala çûyî jî êk lêtira gazê eve gaziyê her xudanê muwelidan ne jî nedayne yanî hikmetê neda. Ya dîtirê pabûçî qeymeqamiyê tê tekin lijna muwelidan. Taban çi tiştek nîne ku hema xelkekî Serbixwe bê tekirin nîne. Vêt lijneyek hebît da wextê xudanê vê muwelidê keysê xwe li xelkekî dît, voltiya wî kêm bû, zîne da şûlî yanî dîvçûna wî hebît. Heke ne ew lijne li wê re ye wellahî ku em yanî wekî bijin ew lijne şirîkê wan in. Zor can. Çunkî gelek ev musalehe û ev e têne gotin. Zor can. Em dihêne behsê em pê re jî êkiş pisyarên me jî bû kak Ehmedî kak Behzadî behs kir lê em de kak Ehmedî wergirîn li ser hêlê ye. Kak Ehmed êvar baş. Êvarê baş. Ser çavê min bira. Selametî kak Bilbil. Zor zor supas. Fermo bira. Efû birayê min kahreba me ya taxê. Belê. Teqrîben şev mewlîdê xirabtir e lê têndî debilê mehelê ê te xarê em teqek dibêjin beyna silal û gelek cara karet ê çime çît saeta. Belê. Hîn kîj taxî ne kak Mihemed? Di bin taxê bin nexweşxana Tengaviyê de taxê Xebat. Na Tengaviya. Belê. Her ev e bû kak Ehmed? Efû kêşeka dî min ya heya taybet ê li ser kareba min ya mala ev rûke kareb saet du hat heta saet pênc kareb der û cîranê di min xireka hebû bes ya min ya mal xetê germ tenê digeheşe sar nedigeheşe min telefona be daîrê kir gote min nûke xebte dê heyîn dê sehkêne piştîngê min kir got bala xwe bigire heta kareba am tê tiştneka heyîn sehkêne wê ca ez nizanim ka kareba am jî dê saet sê şevê hê çarê şevê Wala ekel ekel taxê xebat bî ez vê gavê ji wê re hatim hebû. Bêre nebîtin. Zor baş. Bêjtin li taxê xebat vê gavê kareb hewe hebû mamosta li wê rê têtin li mizgeftekê li taziyekê. Em dê behsê rêja dana karebê keyn em bêjîn bi empêrê erê dê kêşa nebûna karebê çareser bît heker bi empêr bête dan yaş min ve. Li parêzgeha Silêmaniyê Hewlêrê tiştekî hosa bûye yanî ku bi empêrî karebê bidene hawlatiya ka çi 20 empêre çi 25 e heta dîmayê dê kêşe çareser bîtin. Belê ev xwe wek heke empêriyê dê çareser bît bes bes tu dê çil xelkê xwe ke yanî tu ev manê vê gavê ev sê saetê tên û şeşê çin bes xelkê me îstîfadê ji ava germ bînît. Vija wext wextê ev 20 empêre hebin tu îstîfadê ji ava germ jî nabînî wiha ew ê tu splêt û ew jî tu çi îstîfadê çunkî em em dê vî bînayetî bêjin çêbît şeş heft splêtekê tê be. Wextê me 20 empêr danîn gelek dê splêtekî bila duya dute şolî zêdetir nîne. An jî wextê hemamê bi tenê 13 empêr birin malê panê ronahî û evê dî jî pê dibên. Yanî taben ev bîroke Silêmaniyê dest pê kir û yanî gelek wekî ragihandinê şol kir bes ez bêjim netîca wê ya ez zanim sernegirtî. Zor baş e. Kak Ehmed behsê deblê taxî diketin. Bêjîtin ew jî wekî malî dê çawa em bijîn ew qati'e tête xarê ew jî wisa ye. Enî herdem tête xarê û karê xwe bi duristahî naket. Dê çawa eve çareser bîtin Belê. Wellahî eve manê Kak Ehmed got got me îtisal jî pê kir gotî bila kareba tirê. Taben me bo me'lûmatê bînerêt Behdînan sat me 11073 mihewîleyê heyîn. Yanî heke em em bêjin hezara êk jî bît mana wê lazim me sed mihewîla pitir heye. Yanî bawer bike em bes heyva êk û eve 20 yanî 20 heyva du jî çûn zêdetir 148 mihewîla me dane nav şebekê. Yanî barekî zêde yê li ser şebekê û bes min qenaeta hey ku wekî bijin werz berf xweşiyê çû ev ev gorkê hatine danan jî yêdî ev îşkale nabî bes etal dê her hebin yanî min 312 hezar muşterikê heyîn Kak Ehmed got germê hey salî ne çi bî şqefîseş Hemûdî ew rast û cemaat müteekkidim dê êd jî û ez jî dê bes heke telefona wî heba Gel siyanê jî her çend ev xwe li gel axiftî jî dê bêjmê û tebîîye dê درست mamosta. Em dê bi her du peywendiya wergirîn. Paşî me zor pisyar hene heqîqet em dê gehîne cenabê te. Kak Sitar êvar baş. Êvar baş. Serçavên min bira fermo. Berê pîşewa wî bilbil. Serçavên min serçavên min fermo bira. Bijî ez da Mamostay tiştek got ez da tiştekî yekê bêjim axina wî axinekê ser bêjim. Belê kerem ke. Elo. Belê belê fermo em gel tey ne. Behsa mihetêt yê paşê kir. Belê. Gotî heşt heşt miheta me û hinde gazê sarf dike. Belê. Û parê beramberî parek bide hinde milyon dolar. Rast. 24 saeta da. Belê belê. Başa ma ew hikmeta ew ew mihetayîne cemayne wê dike. Belê. Cemayne wê dike û wextê gotî em dê va mihetayîne ne kare bê pê tewlîd kem û bo şebê. Belê. Wana nazane ew ew mihetê tenê hinde bîmlaqin û hinde gazê dê sarf kin û dê hinde pare rojane çi Belê, zor baş. Her ev Xwe pê dikî de nekiribî ku mühendis in, hikûmet e, xebîr in, kî ne ma ma tişt ku ma lezma bi eşwayî hatiye danan. Zor can e. Alo. Belê belê her ev e bû kak Sitar. Belê. Memnûnî te me zor zor spas. Kak Ednan êvar baş. Selam aleykum. Aleykum selam serçava fermo bira. Baş bira. Serçava kerem kin. Çarek ma hey. Fermo serçava. Saida baş e malîde koraba am baş e saet pêş malîde am terkenê. Malîde am? Saet pêş bira bijim. Belê. Baş e bo çi koraba am yanî ce malîdê de berdenê zanin malîda malîdê mesela pêncit berdenê heta yekê baş e koraba am bo çi duê hindê ra dê berdenê yanî me kiriye tecrübe yanî hemû carê duê hindê de dê berdenê ku malîde şûr neket. Piştî yekê her du hersin. Zor Am malîde mesela her du sin am jî navê malîde jî hedes merçî. Her du refa xwe sor bî. Memnûnî te me zor zor spas bû te. Kak Sitar behsê hindê diketin yanî hewe dîvçûnek nekiriye berî hîn eva em bêjîn alavên mezin bînin dan newêrê û ev tê çûye lê biçîtin û ev parê hosayê mezin lê biçît. Hewe dîvçûnek nekiriye ku hîn bedîlekî bînin wî amîrey nedan newêrê ku ew ê hosa kare bê çê diketin mesela. Kak Bilbil yanî taban ev eş wekî bêjin dilsotiya. Kak Setar e, dilê wî yê xelkê wî ve bi hikmeta wî ve memnûnî wî ne ku ev dibêjît. Bes ev me heta li 2010ê ketine şolî heta 2013 me çu muşkîla wê nebû. Yanî ez bijim bi erqam ser 22 saeta da me kare bida xelkî. Me bes eva dîtirê ev wez'ê ku yê şêlay çi vica aware çi berokê şerî çi wez'ê aborî evê kar tê kirin lê kir. Heke berî nike me çu kêşê tosa nebûn. Û beriv 24 saetî jî çû. Bes ev miheta ye taban li Hevlêr û Silêmaniyê jî hatiye danan. Vê gavê yê Hevlêr û Silêmaniyê ji helma wan yanî şînayê me em bêjin 1000 yê wan 1500 e bes nefsî sotemeniya ya hezarî têt û yê wan bi gazê ya me gaz me hêj meşrû'ê gazê negihiştiye. Heke ev mesrefe evê kak Setar dibêjî Zor çend. eve dê ête xwarê bes bi şertekî heta ev boriya gazê bigeh yanî gazê bigehte dev me jî. Kengî em digehîne wê qonaxê ewa ku cenabê te li dibêjît bîtin eve di proje de ew gelek cara me here li vî bernameyê jî ew behse li ser kiriye. Kak Bilbil hema li vî çiyayê Nizarkê sê bîr hatine kolan. Me teqrîben sê wehde hat pê dane şolî. Ev gaz li vî meşrûî hat yanî wekî bêjin em nizanim îşkali çunkî ne îxtisasê min e. Bes bêjin gaz nema. Yanî evê dîtirê heta vêca kanê şêxan e, kanê şireqê dîtirê her wextê bi gazê şol kir ev mesrefe namînî. Çunkî dana mihetayekî bi va kemiyatê di gazê teklîfeyeka mezin ser budca herêmê dibît û vê gavê hikûmet mihtac vê budceye bo gelek warê dîtirê de. Xelkê me gelek gazinda hindê dike, min vê cenabê te ronkirneyekê bide. Ser def me ron e bes bila xelkê jî tê bike. Yanî gazinda hindê ye boçî wextê kareba muwelîdê hîndê wê gavê kareba em bêjîn ya giştî hildiken. Boçî wextê ku kareb nebît nimûne em dê bêjîn boçî spêdê saet 10 kareb nahêtin heta saet 2. Boçî dê wextê saet 2 dê çimku muwelîde hilket hîn jî wê gavê dê karebê hilken. Yan jî ev em bêjîn xişteyeke danayî ne şert e ev rûke bikevîte wêre sibahî bikevîte saet 5ê êvarî. Tu zanî kak Bilbil yanî li vêrê saet 7 heta saet 9 muwelîde şol ket û saet 2 heta 2 dîsa şol ket. 7 heta? 7 heta 9 ew 2 saet. 2 heta 2 ew jî 12 Kîrê saet. wisa şol ket mamosta li heftê heta saet 9. 7 heta 9 spêdê li hemî ciha şol ket. Hemî ciha şol ket heke kareba am nebît. Li muhafiza Duhok eve hemî ciha şol ket. Û duy nîvro heta duy şev her wextê çû kareba muwelidê. Tu hesab ke du heta du 12 saet. Û du saetê spêdê eve 14 saet. Heke tu li ser hezar û rub'eka jî hesab key eve teqrîben hevde û nîv hejde hezar dikevin bo empêrî. Me çend ji xelkî wergirtiye? Neh û nîv me yê wergirtî. Mena wê xwe me xedere li xudanê muwelîdê nekiriye. Mena wê me kareba giştî wê fetra muwelîdê de ya da ya ji ber hatiye birîn da barê xelkî giran nebît. Zor baş. Ev em bijîn ew ronkirine bû ewa ku gelek ji bînere heqîqetin vêtin em bijîn li cenabê te bigehin. Mamoste em û ya dîtirê jî yanî her bo vê noqtê bira. Yanî kare ne wekî tiştekî diye ku em şên xezin kin. Yanî em bêjin hema saet ne heftî spêdê heta nehê an 12 heta êdî çunkî bes eve harîkariye bo xelkekî bawer bike. Heke ev demjimêra em ber ra neden hevdeh hejdeh hezar dê ser hewlatiyê me Zor baş. Mamosta, li wextekê gelek deng û awê çendê hebû ku dê Wezareta Karebê hête firotin bo kertê taybet. Firotina Wezareta Karebê cenabê te wekû endazyarek şareza di vî biyavî de û em bêjîn emrê xwe cenabê te di vê biyavî de kar kiriye. Firotina Wezareta Karebê bo kertê taybet dê xelk li qeyrana nebûna karebê rizgar bît yan jî şinî dê kevî te qeyrana zêde pareyê. Ev xwe wek firotin. Çinku bibûre timamî serdem ez bawerê me 14 sadê tiştekî wisa em parê xwe deyn yê karebê yê dî wekû cenabê te dibêjîtin yanî hikûmet wî pareyê dide. Belê. Ku wezaret bête firotin wezaret nayête firotin bes kertê taybet di warê belavkirinê de dê pişikdariyê. Şêd vî wergirî. Aha. Û eve ez piştrast im dê mesleheta xelkî jî dabît û ya hikûmetê jî dabît. Bo çi? Yanî herî ji me çend empêrekê dikare bê me tengê di muwelîdê barike nabîte sê heyvê hem hemî heqê xwe yê diden çi muşkîle nîne. Bes min berî vê gavê bi reqem jî got 63 sadê xelkê me 2016 de parê xwe yê da êdî boye deyn û vê boye vê nebûye. 63 sadê xelkê me li ber derê mala xwe yê day yê dîtirê jî yê çûy hindeka li dairê day hindek yê dimayîn hindek yanî ev e. Bes Xuda nê di muwalîdê heke tu biçî bera Xwedê wek cîbaya wî. Ber dergehî. Ez şên bêjim heta 98 sadê werdigirît ev ê. Du, her heyam heyam dê êt eva qat'a dê dê qiyas ke dê bêjît ev qat'eyê xirab bûyî zêde dikêşît ew dibît. Taban ya me jî ji ber nebûna kadirî Ez bêjim berî vê gavê jî. Em ser nebûna kadirî. Yanî şiyanê me danîne 312 hezara mal mal vê ra biçim. Çunkî bi zorê yanî ev kadirê me hey em etalê wan ra bigihin ev şebeka ber yanî ev mihewîle zêde ke vî xetî zêde ke ev qati'a sot û ev têle qetiya yanî çunkî me îşkaleka mezin parêzgeha Duhok ne ne qitayê karebê belkî hemî qitayê dîtirî jî muşkîleka mezin me stafiya me. Mûçe bûye paşkewt mamosta yanî bîtin gelek ji fermanbera nîva mûçê xwe wergirin. Wextê heqê karebê têtin nîva wî mûçê wî wergirtî vêtin dide te heqê karebê. Xelkek daxwaz diket, gazinde diket boçî parê karebê jî li wî paşkewtî nahête helgirtin. Ew ê ku hikûmetê li dev xwe wergirtî. Em dê bersiva vê li cenabê te wergirîn piştî em li navbirê vedigerîn. Gel me bin bîneran piştî navbirê timamiya êvara badînan e. شوف بۆ هەمووان. چێشتەکانمان چەند خۆشتر و بەتامتر بێ قاپ و قاچاخەکان چەورتر دەبێت. پاککەرەوەی شوف بە کەفێکی زۆر و خەست بە ڕێژەی ئاوێکی کەم قاپ و قاچاخەکان خاوێن و ڕەونەقدارتر دەکات. چەوری زۆر بە ئاسانی پاک دەکاتەوە و بۆنی خواردن لەسەر قاپ و قاچاخەکان ناهێڵێت. پاککەرەوەی شوف بە شەش بۆنی جۆراوجۆر. تمامی ئێوارە بادینانە. بەلێ مامۆستا مە بەحسی هەندێک کرد یعنی کو خەلکێک داخوازیا هەندێک کەتن کو چەوا موچە بووە پاشکەوت وەستا پارێ کارە بێوێ کول بە دەرگەی دەرمێکی کو جەنابێتە گوتی 63 سەدێ ئەو ژی نەمینت هەمێ بیتە ئەو پاشکەوتە حکوومەت بخۆشوی ڕاکەت ئەوێ کول بەر موچێت مە کوشتی. وڵی ئەف هەولە ئەنجومەنێت پارێزگەهایە داین بەس وەکی بێژن جاخوازی ئەvە ببا بریار پاشی بەڵاو ببا. بەڵا ببا چونکی دا ez بێژم پتر خەلکێک ژی دا ئەنجامێ تو بینیت وەکی دیترێ ژی ئە بارگرانیە بۆ بۆ وەزارەتە کارە بیژی چێنەت بوو. بەڵاوبوونا ڤی دەنگوی یان بیژین کارتێکردن لە هەوە کری وەک ڕێڤەبەری؟ بەلێ کارتێکردنا لی کری چونکی خەلکێک وسا یعنی احساست کرد کو دش بەس دی کەنگی بەس سەرەندێ ڕاژی وڵاهی خەلکێ مە یە هەیە وەکی بژن چونکی ئەv پاشکەوتە ژی vêt طبعا vêt رقم حسابی هەبیت پارێتە دوێرێ دا بن ji vê hesabê biçîte vê hesabê. Yani aliyetek pê Bît hemî fermanbera em bijîn paşkewt nebîtin yani çimkû hey bê paşkewt e. Belê. Mûçê xwe temam werdigirî. Belê vêca bi rastî ev ê wekî bijîn kartê kirin şolê me jê kirî û dehatê hikûmetê jê kirî û heta nike jî çûbû nebûye û înşallah bibît jî yani çimkî em jî dê mustefîd bin em jî her hawlatî ne û xelkê bajêr ne. Me du peywendiyên din jî ê dikîn mamosta. Elo êvar baş. Elo kak Yusuf êvar baş. Kak Yusuf kerem ke bira. Belê. Kerem ke bira. Merhaba. Serçavê min. Dest xweşiyê li mêwanê te dikim. Zor zor spas bira. Dest xweşiyê li bernameyê te jî dikim. Rastî bernameyekî çûar. Zor zor spas bira kerem ke. Min du pisyarê te bû Seyday. Serçava. Min twît yanî feyda divisim boçî hemi teknolojiya hemi babetek yanî sal bi salê roj bi rojê berew pêştir çîtin. Belê. Boçî kareba eger nimûne bînî kareba berî berî çend saleka 24 saet me hebî yan ku 20 saeta zêdetir me hebî. Belê. Boçî nûke roj bi roj yan kêmi de heta nûka geştê miselan şeş saeta heft saeta. Belê. Dinya pêş kewî ne li paş kewî. Du Yanî bo çi xêzanê şehîda yan ku aîlê pêşmerga hindê şeş saeta dê kareb hebît bes ew aîlê mîsil hatiye wek em nizanîn kurd in du du kelîmêt kurdiyê nizanin wan dê bo çi 20 saeta kareb hebît 24 saeta kareb hebît yanî dê bo çi li miletê xwe karebê birin tene xelkekî dî ke kurd niye. Belê memnûnê te me memnûnê te me kak Yusuf me peywendiyeka dî hebû heval. Kak Nasir êvar baş. Selam aleykum çanin baş in. Aleykum selam ser çava bira kerem ke. Seyda wala ma bes min biyaz destxweşiyê li Seydayê Kemal bikem. Zor supas. Wek xemxurekê Duhokê bar ke Seydayê Bilbil yekemîn midîre li Duhokê de hinde piştevaniya xelkê Duhokê diketin û bawer ke eve çend em mitab'a wî dikin Gele bernameya hazir bûy bes bawer ke nûke tu bêje me kîş midîr yê kîrê em nizanîn ewil şexis em midîrî niyasîn yê kare ba Duhokê Seydayê Kemal e. Zor Spas bira. Dest xoş. Xweşên pêşbesîn bixwim jî eger tiştek destû da va da wez'ê me yê kare ba Duhok xirekê çêke çinkî ya diyar e yanî çav pêkeftinê tu yî. Zor can. Zor zor spas. Seyda bes me tiştekî dî jî diya me daxwazek ji xelkî tinê hebû bes tehemilê bikem bo va zirufit kare bê. Bawer ke Seyda, yanî ez êk ji wan me, ez jî îdarî me yê bi cihekî dewamê dikem. Pêşmergê me yê bi mihwerê, mihwerê rexê barî ma nawa Ranwêrê. Belê. Birayê me ewil rexê Şingarê, bi xwedê birayekê me ewil li Seda, Mîsil. Belê. Bawer ke mihwer nîne, di wekî dinya pîçek tarî dibit, heta dibi dest pê de, kareba am mistemir denê. Belê. Eger nedenê çêdibit, Bawer ke yanî hema ne xaflet be şexsek bêt xwe bi ve feqînê te ve hezaran birayt me mirovet me tê çûn. Zor can. Bes heke ev zirûfe nebane bawer ke ew kare be heke dabane duhokê yanî ez bawer nakem me îşgalek hebûa. Kak Nasir zor zor xelkê nedîtî jî seyda manê nizan bes ka bila bêne wêrê bînim çavê xwe da filan çend harîkariya me dikin û spas bo ew zor zor spas Kak Nasir dîmahîk peywendî bû. Kak Yûsifî heqet me gelek behsî hindê kir ka boçî kare bi hosaye û xelkek pêş keft û boçî wez'ê me ev rûke û lê hate me behsî gelek egera kir. Em bêjîn şer çêbû û aware hatin û em bêjîn qeyran dîv qeyranê çêbû û gaz erzan bû heta dîmayê me gelek behsî hindê kir heqet. Lê ya bû min cihê sirincê ku gelek ez dê bi şêwazekî digihîn me cenabê te. Xelk hemî gazinda hindê diket ku ev rûke mafê wa tête xwaniş layê kê? Penabera. Awara, bêjin li defwa kareb heye û bê beramber e. Boçî kareba me dê bi wana çît? Boçî edalet tê dana wît? Boçî ew jî heke çi nebîtin hindek ji parey harî me naket ku bo me sotemenî bê bête kirin kare bo me bête dan. Yanî pişikdar nabîtin digel xem û azara me meselen. Kak Bilbil, Welayî ev e taban guneha hikûmeta Iraqê ye û ya xemsar e. û ne di vî warî bi tenê de belkî derheqê gele tiştê dîtirê de jî. Heke ev xelke ew bû heke hikûmetê yanî xwe li vî xelkî kiriba xudan ev awara nedibû. Heke hikûmetê berevanî jê kiriba çi bî vî xelkî harî wan kiriba dijî va rawsa. Her awara neba. Her awara nedibûn. Ya dîtirê jî kak Bilbil manê li va fedayiya te hema yek ji wan jî fedayiya te heye. Dê çî bajêrê serok û binêk bûy. Kes nemaye yanî ev here başîkê bigire, here rexê zumar, here şingar, here yanî ev xelke hema vê gavê em bêjine xelkî duh li zivir ne başîkê. Wellahî çendîn muhandis min ê teyn muntesibêd min in û çar bira pêk ve yanî teyarê xaniyê wan xirek yê li erdî day. Yê yê kabira kî ve biçit. Yanî vêca em yanî wekî bêjin min bi xwe yanî wekî bêjin omêdeka baş ya hey dergehê baş dê bo me vebin. İnşallah. Em ê li dûmaya qeyranê ne em li destpêkê û nîvekê ne. Ev xelke jî di vê bi zivirte ve. Bes wextê rê nebît. Yanî vê gavê em dibêjin nîva mîsil hêj alayê reşê tê de. Şingar bawer bike 15 sedê jî ava nemaye. Here başî kê nefsî haletî. Her yanî xelkek vê gavê yanî me ev camêriye ev merdîniye li gel xelkê xwe kirî. Ez bêjim bila em tehemila çend heyvekî dijî bikin. Ev xelke bara pitir ji wan dê zivirî te ve. Zor baş. Mamosta min du tewerên dî dê hebin. Ez dê çinku demê min nê berev dîmohekê veçît ez dê ser rawestim. Min vêt ez ser hindê bi rawestim ka dê çawa rewşenbîriya parastina karebê li dev xelkî çê bîtin. Ergê kê ye em bêjîn vê xala hosa giring li dev xelkî bi livînît. Bi wana diyar ket ku wextê tu çûye jûrê ve wê gavê gulopê hilke wextê tu derkeftî temirîne. Tu li mal nebî dê boçî sivilêta te şûl ket heta bilaya hilkirî bî tema kareb hat bila şûl ket. Yanî ev rewşenbîriye kî dê vê çendê belave ket û pê rabî. Kak Bilbil min gotî li destpêkê min ew egerê bi hikmetê ve ez bijim dane diyar kirin çê bî tinde tiştê dijî hebin wazî jî min got dîsa ew jî ya dîtirê ha eva cenabê te dibêjît ew mesuliyeta Ne ya daîra karebê bi tenê, ya mela ne, ya mamosta ne, ya her êkî dilê wî bi miletê wî ve bît. Yanî nimûne bo te îna, wellahî ez vê gavê ji mizgeftekê hatîm, çar pênc siplêtê çartanî hemiyê li ser sîhûdiyê. Taben tu jor ve bî û tu derkevî wê sarmayê dervî bawer bike taben dê wekî bêjin nexweşî jê çêbît. Bilanê em zanên siplêt sar germ barke heke li 25ê bît xudan tesîr pê nakevît. Ew amîr dê pitir şolê xwe ket emrê wî dê dirêj dibît. Teklîfa sarfiyatê tu wê kare bê dê li ser wê aîlê an ser wê mizgeftê an ser wê medresê dê kêmtir bît. Hemam em dê bêjin hemama li zivistanê bike heştê meselen ber werzê biharê ew bilanê 40 bît 60 bît yanî Hinde pêngava vêt herîş me li cihê xwe. Yan jî wellahî kak Bilbil were daîra me min li 2012 ava kirî. Belê. Miqawilî înare û ew bi xwedê ez ê rabûyim çend ew gulobayê şeş melyûna ev gulopêt qaîde herêk çar çare tê da bûn bi xwedê xir min ê jê vekirîn me evêt lîdê danay 253 empêr kêşan vê gavê dibûyne 40 û tiştek. Ê bi ka tu heqê 240 û tişte empêra tu bi 40 empêra bidey Yanî vêt em vê rê vija li malê dest pê bikin, medresê dest pê bikin, mizgeftê dest pê bikin, ev e ne berpirsyartiya daîra karebê bi tenê ye. Ez dê vê gavê bêjime te belku dibîtin zorbeya wê berpirsyare hew bîtin. Boçî hewe wekû rêveberî di nava dezgayên ragihandinê de wekû bernameyekê, wekû amojgariya, wekû em bêjîn tiştên hosa pêngav nabin bo çareserkirin û pêgehandina xelkî. Yanî hîn di ragihandinê de îlla em bêjîn dezgayekî ragihandinê hewe daxwaz ket û hewe mêvan ket û hindek Rûn kirin ser hev. Boçî hewe bi xwe wekû rêveberî ez bawerê me sed sedê hewe jî pişka ragihandinê ya hî boçî tiştekê wisa pê nîne. Kak Bilbil me çendîn reklam me çêkirîn û em dê memnûnî her dezgehekî me heke bû me bîn nexwarê bes dê em dê dê ben dê bijîn deqîqawên zap hinde Bes axir ev e kertê hikûmetê ev e pare lê nayê de wergirtin. Nexêr ne kertê taybetê ma roda xwe kertê nayê xizmeta cihekê wê an war an cihekî an cihekî dîtirê axlebet ev dezgehê ragihandinê televîzyon ji bilî yê yê mehelî wekî dibêjin hekê dîtirê xir pare ye. Heta ev ê mehelî jî yanî em me ew îmkaniyat nînin. Çunkî hûn zanin budce berî nike me pênc budce li ber destê me bûn heta 2013. Xuta wezaretê me hebû, petrodolar me hebû, geşepêdana parêzgeha me hebû, dahatê karebê me wergirt û budce asayî. Vê gavê çar ji vayê sifir bûn. Budce asayî ya mayê ew jî ya bûye 75 salê ê ev şolî dîtirê pê nayê kirin. Zor baş e Seydayê min ez di êk tişt bêjime cenabê te wekû Badînan Sat rîklamên hewe hebin yan em bêjîn ew amojgariyên hewe hebin şaşa Badînan Sat xizmeta hewe del êvara Badînan werbigire. Spas. Ez dê behsê êk tiştê dijî ke mamosta ku min dêtim em bêjîn ronkirin bo hebîtin wekû tête zanîn yanî şilayê hebûna fermanbera fermanberên rêveberiya karebê li parêzgeha Dihukê. Em bêjîn di belavkirina fermanbera de xedreka mezin yan em bêjîn bihayekê kêmê fermanbera, rêjeka kêma fermanbera berv Dihûkê keftiye. Bo jî di hemî biyava de xelkê Dihûkê qurbaniyê det û zorbey em bêjîn heml û û û û bargiranî jî li ser parêzgeha Dihûkê ye. Wellahî nuza yanî bît eve qedera Dihûkiya bît an xemsariya wan bît. Bes em vê reqemî Yanî evê em bêjin mane ve dezgehekî ragihandine û eve wezîrê min e û yê dibêjte encûmenî wezîran sêzdey du sêzdey du 2017 reqemê kitabê jî 905 e. Yê dibêjtê mîlakê wezareta karebê yê heyva êk eve ye. 18000 18000 û 236 nefer in. Yê parêzgeha Duhok 1977 in. Xelkê me gelek 10.8 sedê xelkê me yanî fermanberêt me me 10.8 sedê ye ji mîlakê wezaretê. Ji bilî 27 kempa, ji bilî ji Sinonê bigire heta Ji bilî du Duhoka Duhokekê ji bilî ku yanî par bi tenê 17290 û tişte muşterik zêde bûyn. Yanî bi rastî Taban eve ne yanî ez bêjim li wezareta kare bibtinê hemî wezaretê dîtirê Bes eve nimûneye ku cenabê te rêveber ev yanî mexdûriyet taban evê jî ne ji dev xwe dibêjim. Heta tewqî jî ya sor e ya wezîrekî ye û yê dibêjte encûmenî wezîran jî. Li sêzdey duwazdeh. Ne ku em dê kêm ken an zêde ken. Hewe dîvçûnek bû kiriye ku eve xeletiyeka mezin e hember xelkê Duhokê tê kirin. Xedreka mezin e. Herê pêve vê bû me çi kiriye ku em wekî bêjin em supasiya wezaretê dikin heta heta hedekî dizanî kanê ev xedre me hindek uqûd me hebûn. Bedîlê em bijîn nebûna fermanbera ew ew girêbesta ne ew ê ew girêbest hindek girêbestê bû me çêkirin taben gel girêbesta jî yê me dê bîte 13.2 yani heke girêbesta jî dan me gel va dê bîte 13.2 ev girêbeste jî salane nû bûne ve ev sala heta 28 du yê nîbûyn û em ê pêve ha subahî jî me kombîna hey êkiş xala eve ye ku em mihawilê bikin eva nû ken heta dû meha salê heke ne Em derheqê vî şolî û vî xelkî û va awara û va berokê şerê em naderkin. Ez nabêjim ku girêbesta nîne ken bî da dilê kesê li me newîn bes ez dê çi bêjime te madem wezaret dibînî tewe bedîlê hey heq nîne ku evê serederiyê digel me bike çimku tu dibêjî em ê girêbesta çêkeyn heker me got ba me girêbest jî nîne em girêbesta çênakeyn yan em nînakeyn eve wê gavê wezî wezaret nedikevte bin barekê dî ku vêd nevêd rêja fermanberên me zêdetir lê kiriba. Nimûne hema ew girêbeste kirbane damezraweyê durist. Kak Bilbil, taban ev ev girêbestê me hey jî me çar fîet tunê teyn saîq in, miraqib meheta ne, ew ê çim para werdigin, ev ê etala. Yanî pêdewîstî pêş pitir a heye. Yanî bes me ev ê yanî heke ev e neyêne nûkirin, bawer bike dergehê nîvek va meheta dê te girtin. Ev dahatê em em werdigirin nîveka wî nayê te wergirtin. Yanî meqûl e min 400 trombêl hebin 200 saîq hebin. Ez nabêjim bila nehêne nîkirin bila bikevne bir emrekê ve ku eva girêbesta her çi nebîtin bila bû me bikete em bêjîn fermî, resmî. Belê vêca em eva hemî mihawilata yê dikin û em memnûnî wan in ku wekî bêjin heta vê gavê yanî wekî bêjin daxwaza me hatîn bes ku eve wez'ê me yanî xelkê çêbî dê ganzêke Seyda Welayî Du saeta meselen tîm nehatîne bes dirofê me û xas etalê zivistanê de her çend elhemdulillah ve wekî bijî em berf werzê biharê çûn bes heke xemsariyek hebî jî pêş fermanberê xwe ve em daxwaza lêborînê ji xelkê xwe dikin çunkî daîrê xizmetguzarî çi di bêganzde nînin bes pa mirovê wekî bijin Yê rastî jî di herê te gotin em meselen memnûnî ew birayê behsê berokê şerê kirîn û ji Mexreb heta Spêdê ha meselen ev e çunkî ew ê parastina min û wî biraderî diket heke ew nebî çêbît ez û tu neşên vî bernameyê li vêrê teqdîm bikin eva xedemata em nekin lewma yanî ev saetê hatine xwarê bes em omêdin ev saete dê careka dî zivir nebe û wez'ê jî dê ber bi başî çît. Min ez dê vê peyva cenabê te ya dîmahîkê wergirim. Tiştekê xoştir heye li dev te ku tu bêjê xelkî belê êkê heyva sê de yan dîma heyva sê yan nîva heyva sê yan Newrozê anehiya Xwedê çaverê bin dê kare baştir lê hêtin. Yanî taban roj bi rojê. Wez'ê saetê karebê ber baştirê çin. Boçî? Çunkî pêtiviyê kêmtir lê tên. Pêtivî kêm, ema me ew em bêjîn mezintir nîne ku em deyne xelkê, ema Nexêr, me pêtiviyê nayê kêm be. mezintira hey bes me mezintira hey yanî me em şiyan daye bawer bike 4500 megawata em tewlîd ken. Beş ber ev egerê di min berî nike Zor gotî cane. vê Belê qeyranê merema min cî her be ew e. be. Belê. Mamosta zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Serçava Rûniştin xêr gel te selamet. cihê Zor serferazî ye. spas. Zor Zor spas. zor spas. Serçava. Belê bînerên hêja û xweştîwî vê çendê em geştine dîmayeka xeleka ev rowa bernameyê hewa êvara badînan. Sopas bo bîneriya we mala we ava.